Mexdûriyeta me rast e. Mexdûriyeta me ji beya çend roja, çend rojgê. Em heywanê me li rîsûrse dikene. Yanî çi ser ava rîsû em mecbûrê avêna heywîn bibî ser avê. Ji ber ku em heywîn bî ser avê li wê derê milet jî tê her kes sureyle em sura xwe her malgê rojgê serwîsê dibin wa zaroka dibin şîrê xwe tînin. Çim bêriyê şîrê xwe tînin. Vice em jî sura min sure giha min jî min jî Ereba camêrgê kirî kir me bir bêriyê. Em çûyî saet dûrê nehê neh û nîvê wê are de. Em neh pê sipeya bî me dî sê çar sê insan PKK'lî ev insanên ji derve silehlî têzatlî yanî jercol û bomba û dûrbîn û filanê wê hatin. Tabî nêv bêriya de. Dema hatin nêv bêriya de gotin milet ka kom bibin. Ew jî kom bîn. Go ji me re em ê rînî ştexilî. Konuşme yekî. Di wê konuşmê de jî nav nivîsîn. Nav nivîsî kê tê vê dê, pezê kê li vê dê ye. Ewa jî got ev tê vê dê, ev tê vê dê her kes ketê şîrê xwe li dûşi dibe. Got ev insanên he her yekê divê biçe pez bînin. 20 pazî hûn ê dîme. 20 pazî ê me jî got mexdûrên heyî mese êkê sed pazê heyî êkê deh pazê heyî yanî li vê dê de êkê deh paz heyî ew got kesîn tiştê welê nîne. Bi vê nevê yê di. Heçî bibêje eno di jî ew zane ez paşê bê ez ê pazê wî hemiyê be. Ê me jî got ya Rabbî em rabî îhtiraz ge bikî ev zarûgên he ev pîregên he li vê dê rezîl bibin gerek mîşî wê nake em ê hema sebrêkî û vê Gotina û em cihînî. Rabî ew pas ewê dî kirin, rast kirin, lêk dan, berdan ser axistin erebê de ku tê bî ji cih re jî. Cihê me xwe jî belî kir, hûn ê bî filan dirê. Ew pas yek neqil birin, hevalê xwe ser erebê sor kirin, ew pas birin heta cihê wî vala kir. Dema vala kir zivirî hat du pas eksik bîn ku hûn li du paza deyndarê me yî. Ez kengê bê navê her du birayê pas nedayî îşaret jî kirin got ez kengê bê ez îşê va zanim. Vî şeklê he ev mexdûriyeta me va roja ev bî. Mexdûriyeta me ji berê paşê de em bîn qurûçî. Sebebiyata wê ne ku em di qarşiyê miletê xwe derdiketin bîna qorûçî an em zulm gebîkî an tiştê welî kesînlik li nime tunîne. Em qarşiyê zulmê de bî qorûçî. Ji beya ku seksan yediyê seksan sekizê hingê eva insana dîsa zerara holî dan me. Hatin erzaq xwestin, hatin zarû xwestin, hatin rêber xwestin, xurtî zarûgê me birin. Me dîsa çare nema. Zarûgê me birin, xurtî birin, girtin birin. Ew zarû îdare nake. Ravî hatin, hatin babê we girt, hatin mala we şewitandin. Talanê bay we birin. Em dîsa mecbûrê vê evê dî hebî. Me jî got em çi bikî? Em silihê nestînî. Em îdar nakî. Çunku tehdîdê û hatin ji me re. Ji me re hûlî ku got, hûn biçî kû dê herin wê dê. Dîsa em ê hewe bi malê hewe, canê hewe, tişta ji me bê em kesînlik de ji hewe nihûlê em ê hemî hewe kuştî û şewitînî. Ê me jî got, em ê bê qurûçî kî rojê kuştin hat ser sêrî her du çavan. Em wê rojê ji ber vê meslê wê rojê me bi qurûçîtî başlemîş kiriye. Hikmeta me jî dema em hatiye xebera hikmetê jî çêbî em çûyî îfada xwe. Çawa çêbî ji me re got. Me jî got welleh hûlî hatin, hûlî ev zulma he kirin, ev ew ê dî he li me kirin. Abî wellehî me tu. Sebebiyata wê me nedît lê belê konuşmekî ya wa kirî ji me re. Hûlî got, Hûn gundên cizalî ne. Cezaya heve çi ye? Ku hûn qurûçî ne yek, hûn AKPçî ne didu. Ê me jî got wele buna ev madem kî seçim dibe ev seçime ha her kes çi pişt perdê bide kû dê keyfa xwe ye. Heger ku dîktatorî be dîktatorî ji xwe ne hewce seçim ye bila seçim ne xwe nebe. Em ê reyo me kû dê hev vê dî wê. Heve kî bivêne. Ji ber vê qasê ku hûn suçlî ne li vê meselê de silehê çi re hûn teslîm nakî teslîm bikin. Ê me jî got wela sileh ne mumkîn e em teslîm kî. Got nexwe em ê pazê hebe hûn jî vêrgiya xwe dî. Ew paz vêrgiya Ev vêrgiya me ji welî ew ê dî kir got hûn ne feydê heve nede me tu ca hûn ê vêrgiya xwe dî her kes vêrgiyê li di koçerat pahîz û bihar di. Eve nîge çend sal e heva ji xwe em serêk ve nehatî, eve nîgoh me başlemî şîge hewe kir, wellahî pazê me aho ji ber vê yekê birin ya de sûcê me jî me got sûc hebe mana me tu sûc me se êkê heqaret yê li êkê bikî ji bijê te ev heqaret min kîye bilo bê heqê xwe cih bîne hema ew kelîme nego hûn sûclî ne xilas bî çû.